5. Îbrahîm. Hemî hozên li ser erdî bi rêka te dihêne bereketdarkirin. Destpêkirin 12, 2, 3. Heta demê, karîgariyên nefreta Xwedê li ser mirovayetiyê û nakokiya di navbera dîndeha marî û dîndeha jinê de dijwar bûy jî, Xwedê kar dikir da ku soza destpêkirin 3, 15 bi cih bînît. Ku dîndeha jinê rojekê dê serê marî herişînît. Da ku ev ê çendê bi cih bînît, Xwedê zelamek gazî kir da ku bibîte ew nînerê ku bi rêka wî bereketên qurtalkirinê bo ev ê cîhanê dihên. Li Burcê Babil, dîndeha mirî diviya navekî bi xwe çêkin. Destpêkirin 11, 4. Belê em di rawestana bihêt di geşta xwe ya li pertûka pîroz de bînîn ku pîlana Xwedê ew bû êk zelam bibet û navekî bo wî çêket. Xwedê hate dev zelamekî ku digotê Ebram, paşî dihête guhorîn bo Îbrahîm li gel sozeka mendehûş. Ez dê te keme miletekê mezin û dê te bereketdar kem, dê navê te mezin kem da ku tu bibîye bereket. Ez dê wan bereketdar kem yên te bereketdar dikin û dê nifrînan li wî barînim yê sifkatiyê bi te biket. Hemî hozên li ser erdî bi rêka te dihêne bereketdarkirin. Destpêkirin 12, 2, 3. Berî tu dest bi hizirkirinê derbareyî ka ew çi tişt e Îbrahîm wisa mezinkirî bikeyî, bila derbarê tiştekî dî di rohno aşkera bîn. Ew ne ji ber hindê bû ku ew gelekê razdar û bihadar bû, ku Xwedê gazî wî kirî û soz dayê ku navê wî mezin biket. Bi rastî, pûtperêsek bû. Peristina xwedawendên dî dikir. Yeşû 24, 2. Çi tişt derbarê Îbrahîmî dihosa nebûn ku ji hejî gaziya Xwedê bît. Ne wekî avakerên Burcê Babil. Îbrahîm mijîlî karûbarên xwe bû. Mijîlî lêgeriyana navekê mezin nebû. Xwedê biryar nedaye navê Îbrahîmî mezin biket ji ber ku ewî burcek ava kiriye ku bo wî bibîte navûdengî. Li şînê, Xwedê bi dilovanî destpêşxerî wergirt û peymanek li gel Îbrahîmî girê da. Ew hilbijart ku bibîte ew kes e yê ku dê bi rêka wî dîndeha jinê hêt. Xwedê bi wî diyar bû û ciwantirîn soz bi wî dan. Ew sozên ku her duk sozên destpêkirin 3, 15 û dana pitir pêzanînan li ser plana Xwedê ya qurtarkirinê pêş ve birîn. Ji ber ev ê çendê li vê rêya giring e di geşta xwe ya nava pertûka pîroz de birawestîn û temaşên sozên Xwedê dayne Îbrahîmî di destpêkirin 12, 2, 3 de bikên. Di evî tekstê ciwan de Xwedê du sozên mendehûşker dan. Ew dê Îbrahîmî kete miletekê mezin û bereketeka mezin. Gişt babet ev ye. Erê çiya pêdiviye ku miletekê mezin bo ew ê mijarê dirust bikey yan her miletekî? Em dişên derbarê yasa û rêber û dibît leşkerekê hêzdar û ew tişte hemiyên ku kerestên giring behs bikên. Belê bo her miletekî, çi mezin çi jî biçîk da ku bijîn ew pêdivî erdî û xelkî ne. Arîşeya Îbrahîmî ew bû ku wî çi ji her duyan nebûn. Li destpêkê wî xwe xanî jî nebû. Ew koçerek bû, jivanekê gerok bû. Li wî demê ku dibît babê wî ku ji mekê diyarê maliyetî di çarçovê terş û tewalî de kom kirî, çi ji mara gareşan nahête astê hebûna erdekî. Belê Xwedê soz bi erdekî dayê. Cihekê ku Xwedê li wê li gel gelê xwe akincî bibît. Her wisa destpêkirin 11 sîh behsê hevjîna Îbrahîmî diket, Sareyê, paşî hate guhorîn bû Sara, ew ya xirj bû. Li wî demê ku ewan gelek xizmetkar hîn, Îbrahîmî û Sarayê çi zarok nebûn ku wekû mîratgirên xwe bi nav bikin. Li vêrê, jiyê Îbrahîmî nêzîkî 75 salan bû û yê Sarayê jî 65 bû. Ew jiye nebû ku zarok bibin. Demê ew mirîn, hemî samanê wan dabû xêzaneka dî çît, belê Xwedê soz da, Îbrahîmî bêy erdû, bêy zarok û koçber bikete miletekê mezin. Her wisa Xwedê soz da. Ku Îbrahîm bo hemî dîndehên li ser erdî bibîte bereket, dibît tu hizir bikey, eger wî pare heban, Îbrahîm bi xwe daşêt evê çendê cêbecê ket, li dîmahîkê. Erê ma em di çarçovê darayî û halxweşiyê de hizir nakeyn demê em hizira bereketa Xwedê dikeyn? Nebêjne kirêkarên tora siyaniya televîzyonî, belê halxweşiya darayî diyarkerê serekî yê bereketa Xwedê nîne. Bîra xwe li baxçeyê Edem bîne. Erê mezintirîn bereketa Xwedê daye Ademê û Hewayê çi bû? Mezintirîn bereket jiyan li gel amadebûna Xwedê û niyasîna wî û peristina wî bû. Ev ca, demê em hizir derbarê bereketa sozpêday bo Îbrahîmî dikeyn, parçeka here mezin jê amadebûna Xwedê ye. Ew ji xêzaneka pûtperêz bû. Îbrahîm bi dirûstahî ne baştirîn zelam bû navgîniya amadebûna Xwedê bo cîhanê biket. Her çende ku soz ew bû ku bi rêka wî hemû dîndehên li ser erdî dê bereketê wergirin. Niyeta bereketa Xwedê çi caran bo êk xêzan bi tenê yan jî êk milet tenê nebû. Ew bo berfirehiya cîhanê hemiyê bû. Evca Îbrahîmî yê bê zarok bû û yê bê xanî bû û zelamekê mezin ê pûtperêz bû. Ew hosa diyar dikir ku kandîde bibîte ew kesê bi rêka wî dê soza Xwedê ya ku dê serê marî herişînî cêbecê biket. Bi rastî ew yê hosa bû ku kandîdekê baştir e bo berdewamkirina dîndeha marî ji dîndeha jinê. Belê, wekû çîroka qultarkirinê diyar dibît, em dibînîn ku Xwedê pitir kesên varê bi kar diînît û rêkên varê da ku mebestên xwe bi cih bînît. Xwedê têkeldarî rêkên gelek baş dibît, da ku ew astekên diyar di jiyana Îbrahîmî de bi dîmahîk bînît. Êkser piştî rojanên sozên Xwedê di destpêkirin 12 de, Îbrahîmî û Sarayê gelek eger hebûn ku bi wa guman ji peyva wî dirust bibît. Ew gençtir lê nehatin û wekû sal dibûne deh sal. Ewan hêşta çikur nebûn, di demekî de ewan diviya kontrola karûbaran bikin. Sarayê Îbrahîm razî kir ku li gel xizmetkara wî Hacerê zarokek hebît. Belê bi sanahî yarî bi Xwedê nahête kirin. Ew kurê Îbrahîmî û Sarayê bû, ne yê Hacerê, yê ku dabîte mîratgirê sozên peymana Xwedê. Heta demê sal jî derbas bûyn û hevjîn hêşta bê zarok mayn, Xwedê dubare soz bi wan da ve. Ewî navê Ebram anku babê berz bo Îbrahîm anku babê cemawerekî guhorî. Navê Sareyê jî bo Sara anku keçmîr ew da bîte dayika miletekî. Li dûmahîkê, 25 salan piştî Xwedê bo Îbrahîmî di destpêkirin 12 de diyar bûyî, ew çendarî da. Wan kurek hebû navê wî Îshaq bû. Ew bû ku bi rêka evî kurî Xwedê bereketê bo cîhanê bînît. Ew bi rêka dîndeha Îbrahîmî bû Xwedê rojekê serê marî perişînît. Belê dibît demekî vekêşît. Di ya mayî ji destpêkirin de em xêzana Îbrahîmî ya mayî jî diniyasîn. Kurê wî Îshaqî du kur hebûn, Ye'qûb û Îsû. Ew bi rêka xêzana Ye'qûbî bû ku dîndeha sozê berdewam bû û dara xêzanê dest bi dana çeqan kir, wekû Xwedê soz dayî xêzan dabîte miletek. Ev ca salên sozên destpêkê di destpêkirin 12 de Xwedê binyat bo zêdekirina dîndeha Îbrahîmî dana û dîndeha wî kire miletek. Belê ewan hêşta çi erd nebûn. Her wesa li wî demî Xwedê gotiye Îbrahîmî, ew dê erdekî ji rîbarê Nîl heta rîbarê Firat dete wî, ku ji Misra nuke heta Iraqê, ew êkser wî erdî wernagirin. Pêdivî bû ew biçine Misrê û sed salekan çaverê bin, berî ew li dûmahîkê erdekî wergirin. Belê soz ya parastî bû. Xwedê yê rişt bû gelê xwe li wî cihî ew bi wan didet bereketdar biket. Sozên dûmahîkê yên Xwedê dayîne Îbrahîmî ew bû ku bi rêka wî ew dê hemî gelên li ser erdî bereketdar ket. Belê da ku ew bibîte bereket bo hemiyan. Pêdivî bû Îbrahîmî destpêkê bereket ji Xwedê wergirtba. Her wesa bi rûstî ew çende rûy da. Wekî soz bi borîna demî diyar bûyn, Xwedê gote Îbrahîmî ew dê bîte Xwedayê wan. Destpêkirin 17, 7, 8. Soza ku bibîte Xwedayê wan ne tiştekê bi rûynahî bû. Bo evan peyvan Xwedê soz da ku heman bereketa Xwedê daye Ademê û Hewayê bidete Îbrahîmê û dîndeha wî. Ew dê li gel wan weko Xwedayê wan jît û ew weko gelê wî. Belê ev çende pisyarekê bilind diket. Erê ew çi tişt e dê Îbrahîmî û dîndeha wî ji wê nerêkiya weko Ademê û Hewayê parêzît? Erê Xwedê çawa tişt gerentî biket ku ew ji vê peymanê naşikênin? Di destpêkirin 15 de em bersiva ciwan bo evê pisyarê dibînîn. Derbarey salekê berî Îshaq bibît, Xwedê hate def Îbrahîmî û dît neka seyr bi wî da. Xwedê pisyara Îbrahîmî kir ku hindek giyaneweran bikete qurban û kelexî jî di nîvê re ker biket. Paşê Xwedê di nîşanekê de bo wî diyar bû wekî dîkêla agirdankekî ku guriya çadangekî ya ku di navbera nîvên giyanewera re derbas bûyî. Dibît li wî demê ew dîmenê seyr bibîte cihê tênegihiştinê bo gelekan evro. Di cîhana dêrîn de ramana wê ya aşkera bû, ya asayî bû bo du hevpişkan yên ku beşdarî peymanekê dibin da ku giyaneweran bikene qurban û parve bikin, wek ku Îbrahîmî ew çende kirî. Ew da piştî hîngê pêkve di navbera giyanewera de çin. Rêkek ku pê bêjne ê ku du dibît ez jî wek ku evan giyaneweran bim eger ez di evê peymanê de yê serkeftî nebim. Belê di dîtina destpêkirin 15 de Xwedê bi tenê di navbera giyanewerên qetkirî re derbas bû. Bi rêka encamdana evê çendê ewî xwe bo parastina her du layên peymanê girê da. Ew ne bi tenê Xwe terxan kiribû sozê bi xwe biparêzîtin. Belê her wesa diviya bizanît ku Îbrahîm dê dilsoz mînît û peymanê parêzît. Ew, Xwedê, da azara encamên ewê kestinê kêşît. Xwedê xwe bi her du sozên destpêkirin 12, du, sê ve û erkê birina bereketê bo hemî miletên li ser erdî ve girê da. Di evî dîmenê ciwan de Xwedê qedera xwe bi xwe jî bi ewê dîndeha Îbrahîmî ve girê da. Di beşên bihên de em dê evan sozan bînîn ku dihêne bi cih înan û zêdekirin, belê binyatê ya ku dihêt di çîroka Îbrahîmî de dihête dîtin. Xwedê bo Îbrahîmî rohn kir ku dîndeha jinê dê bi rêka xêzana wî berdewam bît. Herwesa bi dîtina Îbrahîmî bû ku Xwedê aşkera kirî ku evan dîmenan cêbecê biket. Hosa ku wî viya xwe jî bidanîte li gel evê dîndehê. Hizrên serekî di Xwedê niyasiya Pertûka Pîroz de, dîndeha Îbrahîmî, peyman, erd. Çîrok heta noke. Xwedê paşayetiyek afirand û ew paşa ye. Belê ewî mirov afirandin da ku pêşkêşiya wî di ewê paşayetiyê de bikin. Ademê û Hewayê ev gaziye red kir, ya ku berê wan daye gunehê û mirinê. Belê Xwedê soz da, ku bi rêka dîndeha jinê marî têk bişkênît. Ewê ku dîndeha Îbrahîmî jî ye, bi rêka xêzana Îbrahîmî bereketên peymanê dabû evê cîhanê hên.